Hindekî hey ku dibêjine xwe feleknas an ku estêre zan ilmê stêre wana dixînin ku me çi mişkîle gel vî ilmê henîne eger dijî dînê Rabbil Alemînî nebîtin. Ev ilmê heye eger bo hindê bîtin ku me'lûmatekê bigehînine xelkî dijî dînê Rabbil Alemînî nebîtin tiştekê tabiî û çi îşkal tê de nîne. Ema îstîmalkirina van stêrê te bo hindê ku da xeberî bidene xelkî ji xeybê misteqbelê xelkekî bû bêjin da sehkeyne dînê İslamê û şerîetê İslamê kanê çawa behs diketin kanê rêk daye me yan jî ne. Gelî Musulmana em bînîn ku gelek cara jî ser qenewatê televizyona hindek têne mêvan kirin û behsê van stêrê hetê te kirin û hindek tişta dibêjin ku dil musteqbel filan tişt rîdetin bi roj û sal û tarîxê heyvê dê bû te bêjin filan rojê dê filan rîdan çêbîtin filan rojê dê filan tişt serê te hêtin yan jî her kesekî burcê xwe hey filan kes filan burcê gîskiye û yê satlê ye û yê nizanim çi ye. Ev burcê tekanê Turkî ji tarîxê ji dayik bûy dibêjte te ka dilê xweşî hête berî ka te yan jî dê tu jî tangaviya û nexweşiya bî kanê dê nesax bî dê bextê te yê spî bîtin bextê te dê reş bîtin ev hemî behsê musteqbelî dikin gelî birê Musulman. Erê şerîetê İslamê çawa sehd kete vî ilmê he û ev şûla ku ev kesê te pê radbin. Gelî Musulmana tabiî ev ilmê he ne ilmekê ku cidîde û niye û bêjin ji nîka ulemayê keşif kirî nexêr. Zamanê cahiliyetî de û berî İslamê jî ev ilmê he hebû. Hindek hebûn ku bi rêka van stêrê te lêkdana wan bû va stêrê te behsê xeybiyata dikir. Behsê musteqbelî dikir kanê musteqbel dê çi lê hêtin nasihet hindeka dikirin xaseten serkirda û reîsa neken filan şûlê bikin ege dê xusaret bin. Ev ilmê he yêkev ne ne ku ilmekê niye. Ev ilmê he gelî Musulmana Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem bû me bi hedîsekê û gelek hedîsê dî jî ku behs ketin ku belê evî ilmê he heqîqet bû nîne. Evî ilmê he çêna bitin însanê Musulman bawer jê biketin. Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem wextê behsê roj xeyrînê û heyv xeyrînê diketin çi dibêjîtin ku eva rîdaneke li esmana çê dibîtin erê ka peywendî heye xelkê erdî ve û jiyana xelkî ve erê peywendiyê dêketin û tesîra xwe dêketin ser erdî. Peyğamberî got sallallahu aleyhi ve sellem innehuma la yaxsifani li mewti ehad. Baş bizanin ku ev roj xeyrîn û heyv xeyrîna he na xeyrîn ji ber mirina kesekî yan jî li heyatî ji ber bîna kesekî. Peyğamberî sallallahu aleyhi ve sellem eve serê xelkekî da kirederê çunkî li defwana dev cahiliyetê wesa bû wextê roj û heyv dixeyriyan gotî eve diyar e kesekê nav û deng û mezin û berêz û pîroz yê ji dayik bûyî an jî yê wefat kirî. Peyğamberî sallallahu aleyhi ve sellem ev eqîde he nehêla. Herwesa Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem hedisekê de dibêjîtin Men iqtebese ilmen minen nucumi iqtebese şu'beten mine's-sihri zade ma zad. Peyğamberî got sallallahu aleyhi ve sellem her kesekê beşekê ji ilmê stêra ku ev stêrê te bêjîtin delaletê dikene ser hindê ku dê musteqbel holê hête û xeybê bêjin Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem bêjîtin evî beşekê ji sihrê ya bi dest xwe ve înayî. Zade ma zad hindî ew dî van stêrê tevçîtin û pitir nav da çîta xwarê û xeybiyata bêjîtin ew pitir yê bi layê sihrê ve çû û tûşê sihrê bûyî. Belê gelî Musulmana ka çawa sahir ser batiliye û ew tiştê ew dibêjîtin direwin û wesanîne wextê xaseden behsê musteqbelî diketin ku çi ji xeybê nizanîtin wesa evêt ku dibêjine xwe em ez stêre zanîn û van stêrê te behsê xeybiyata dikin. Şûlê wan we nîne û hemî direwe û xîdaa û hîlekirine li bisilmana. Helwesa Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem carekî ji cara piştî baran şevekê hatî seh kire esmana û wehî bû hat gote sahabiyet xwe zivirê gotê Hel tedrûne mâzâ qâle rabbukum Erê hîn zanin Rabbil Alemînî nûke çi got? Gotî Allahu ve Resûluhu e'lem. Sahabiye got Xwedê û pêxember baştir zanin kanê Rabbil Alemînî çi gotiye. قال قال أصبح عبادي أصبح من عبادي مؤمن بي وكافر قلتي رب العالمين بيجيتن عبد من بنا دبش Bûne du cîn. Cînekê barî bi min îna û îman bi min îna, cîneka dî jî kafir bûn û barî bi min nema. فأما من قال مطرنا بفضل الله ورحمته فذلك مؤمن بي كافر بالكوكب. Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem Rabbil Alemînê dibêjîtin ewê gotî em fazl û rehma Rabbil Alemînî baran bû me hata xwarê bi fazlê Rabbil Alemînî ku rehma xwe ser me darêştî bû me baran virê kirî ev kesê he îmana bi me înay û kufrîniya kirî kewkeba û stêra û ev mecerretê li esmana. وأما من قال مطرنا بنوع كذا وكذا فذلك كافر بي مؤمن بالكوكب. اما او کسی گوتی شویدی فلان ستیره بومه باران هات فلان ستیر و فلان کوکب بو سبب هنده کو بومه باران هات یا خاره اوه ها کافر بی من و ایمان یا ستیره و رجا اینایی. بله گلی بسلمانه Ev hedîse heberê me dete hindê û me wesa têdigehînîtin ku belê her hadîseka çêdibîtin destê Rebbil Alemînî ye. Her hadîseka çêdibîtin Rebbil Alemîn e fezlê xwe bo te diînîtin eger başî bîtin yan jî yê îqaba te didetin û sizayê bo te virê diketin eger tiştekê nexweş bîtin. Ema tu bêjî filan stêrê Ku ya çûye di nav filan burcî de yan jî tehekkumê diketin ser xweşiyê û nexweşiyê, tehekkum hemiya bi destê Rebbil Alemînî bi destê roj û stêr û heyvanî ne. Rebbil Alemîn e van stêr û heyvê te jî zivirîn tu li esmana ragirtî. Vêca dibînîn ev dike gelek kesê tey baweriyê jî bi van tiştê dihetînin. Çimkî bo hindek cara axiftinê tu rast derdikevin. Wekî Ayşe Xwedê jê razî bîtin, pirsiya ji pêxemberî kir gotî hindek cara ev vêt ku xeybiyata behs dikin ji kahina û sahira û errafa evêt estêre zan muncîma gotê axiftinê wan rast derdikevin ey pêxemberê Xwedê. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gotî ew çi nînin? Ew ne ku xeybê dizanin, belkî ew ew ecne û şeyatîn in ev ê diçine esmana, ev rîdanê ku dê misteqbel rîden ku melaîketek eger behs ketin, gotî ev ecnê he dê vê axiftina he dizin û înin bo van sahirê te û van kahinê te û van xêvzankê te, van falçiyê te dê bo bêjin û dê misteqbel wekî axiftina wan derkevîtin. Eger ku êk hizir ketin ev ilmê xeybê dizanin ebeden belkî hemî direwin û Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem vêce ew rastiya ew ji esmana tînin dê têkel ken gel sed direwa û dê belav ken nav xelkî de. Belê gelî bisilmana helwesa evê behsê vî ilmê hetken gelek cara Behsê xeybiyata dikin. Filan rojê dê filan tişt bi serê te hêtin û em hemî zanîn û eqîda me bisilman e ew e ku belê ilmê xeybê bes yê li def Rebbil Alemînî. Xwe pêxemberê tu wî jî xeyb nezanî îlla eger Rebbil Alemînî tiştek ji xeybê bi wan diyar kirbîtin. Got bîte pêxembera wehî bi virê kirbîtin ku filan rojê li misteqbel dê filan tişt rî detin eger pêxembera jî ji def xwe nedizanî. Rebbil Alemin bêjtin alimul gaybi fela yuzhiru ala gaybihi ahada. Evê gaybê zanîtin bes Rebbil Alemin tinê ye û kesek ne muttalî bîtin ser wê gaybê eva Rebbil Alemin zanîtin illa men irtada min rasulin illa pêxemberek nebîtin. Ku Rebbil Alemîn tiştekî ji xeybê nîşa da bîtin û pê ragihand bîtin ku dê musteqbel filan tişt rî detin. Belê gelî bisilmana helwesa ev kesêd he evêd ku vî ilmê he dixînin û nav xelkekî belav dikin dê bêjin filan kewkeb ya çûye di nav filan burcê Şûm da anku yê bêwexel da yanî ev bêwexeliya wî û ne xêriya wî dê welê ketin ku misîbe bi serê filan bajêrî de û filan miletî de bêne xwarê û hindî ev bû cihe di nav de bîtin dê bextiyê reş bîtin û mutefail û geşbîn nabîtin. Eva hejî kayeke sehkeyne dînê îslamê û teraziya îslamê de ka çend cihê vî tiştê hediketin. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem eve jî ya betal kirî. Her wekî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjîtin Men raddethu tiyaratu an şey'in feqed qarafe şirke. Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem her kesekê tiyarê ew ziviranc wî tiştê ku wî divêtin ketin eve tûşî şirkê bû. Tiyare çi tişt e? Serdemê cahiliyetê gelî bisilmana Di wextê viya ba seferekê bikin an şûlekê bikin bo nimûne zewacekê bikin yan her haceteka diya heba viya ba dest pê bikin yan da sehkene asmanê eger teyrek li wara ba firand ba bo lay çepê çûba bo lay rastê çûba da bêjinê xêra tê da dê vê şûlê keyn eger bo lay çepê çûba da bêjin evê şûlê xêr tê da nîne û da wê şûlê rastînin heta careka dî. Def me kurdewariyê jî gelek tiştê wisa heyî. Dê bêjin bo nimûne kesek sefereka li ber eger bênişî dê rînte xwarê dê bêjte ez naçim xêr tê de nîne çimkî ez bênişîm. Yan eger yekî destê wî xuriya yê rastê bîtin dê pare guhêtin yê çepê bîtin dê pare jê çin. Gelek tiştê tosayê hey an kêvlîşkî ya bêxewer e, gelek tiştê dijê tosayê hey ku evahe hemî ne ji dînê îslamê ye. Vêt însan îtîmada xwe bikete ser Rebbil Alemînî û ev tiştê he çi bênişîn bin, çi tayrek bîtin bo layê rastê biçîtin, çi qelb bêne hinda serê mala te û dengî bikin, evahe çi tesîrê li te nakin. Îlla ew nebîtin ew Rebbil Alemînî nivîsî. Ew dê her hête cî tu çi bikey. Tu wê seferê bikey nekey, mirina te hat bîtin dê her mirî. Ev ê şola her xêr tê de bîtin Rebbil Alemîn dê bû te her xêrê kete tê de. Vêca Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem her kesekê ev şola he ew vegerand şola wî û gotî ji ber filan tiştî xêr tê de nîne, ev ê he tûşî şirkê bû. Çunkî îtîmada xwe kire ser vî tiştî he û Rebbil Alemîn ji bîr kir. Belê gelî bisilmana ev qeziya he geleka xeter e û tesîrê li eqîda însanê bisilman diketin baweriya wî bi Rebbil Alemînî kêm diketin ji ber hindê jî Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gelek em yê jê dayne paş. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hedîsekê de dibêjîtin Men ata arrafen feseelehu an şey'in lem tuqbel lehu salatu erba'ine yewmen. Her kesekê biçite dev van kesê te çi sahil bîtin, çi xêvzang bîtin, çi falçî bîtin, çi evêt ku bêjne xwe em estêren zanîn, ev kesê te pirsiyarê jê biketin derbarey tiştekê xeybî û misteqbel bêjtin misteqbelê min dê çi lê hêtin, ez dê kengî zewacê kem, ez dê kengî mirim, dê çi rî detin misteqbel. Pêxember bêjtin sallallahu aleyhi ve sellem bes ev kesê he pirsiyarê jê biketin, bila bawerî jî pê nebîtin, nivêjê tu yê 40 roja qebîl nabin. Nivêjê tu yê 40 roja vê biketin jî û Rebbil Alemîn çi xêra bû jê nanivîsîtin van nivêjê te ji ber wê guneha ew tûş bûy ku pirsiyara ji êkê hosa kirî û derbareyê xeybê tiştekî bêjîtin. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjîtin Her kesekê bawerî pê hebîtin ka çi guneh heye û çawa ye. Pêxember bêjtin men eta kahinen fesaddeqehu. Her kesekê çû def êkê ji van ne evêt ku behsê xeybiyata dikin û bawerî jî pê îna fesaddeqehu bima yequlu feqed kefere bima unzile ala Muhammed. Ev kesê he dê bi vê pirsyara he û vê tasdîq kirina wî ku belê dê filan rojê filan tişt rî detin û bawer jê kir. Eve Rabbil Peygamber bêjtin sallallahu aleyhi ve sellem. Kafir bû bo wê ewa nazil bûy bo Muhemmedî sallallahu aleyhi ve sellem ku Qur'ana pîroz e û dînê Îslamê ye. Belê gelî bisilmana ev e tiştekî gelekî xeter e. Însanê bisilman vê ji hindê meztir bîtin ku barî van tiştê dihebînîtin. Carekê axiftinê wan jî rast derkeftin, eva he bawer jê nekin û bibêjin ev e belê ilmê xeybê dizanin. Nexêr, belkî ev e çi ji ilmê xeybê nizanin, gelekî ya wan Xîdaa, hîlene ku li bisilmana tête kirin û direwin têkelî hindek rastiya dikin, bel bisilmana ber ze dikin û hindek bawer jê dikin.